bi hatina Daeş bo şingal du caran zarok bûna qurbanî. Carekî hatina revandin û kuştin ya din rêjek ji wan bê dayîk û bap man. Li sala 2020 bi tenê 5 zarok ji destê Daeş hatine rizgarkirin û pêş 220 mayîne. Niha bitiriya wan zarokên bêsemiyan di malên xêrxwazî de dimînin. Zarokê vê malê têne wergirtin dibêjin pêkhatînê çend beşeka pilayekî zarokê têne wergirtin ew zarokên rizgarbûyên destê Daişin ku piştî firmana serê ziyatî mayne bê dayîk û bab her wisa zarokê dî ew bê dayîk û babin zarokên dî jî heyne meselen yê bê baba yan yê bê dayîka yan jî bêjin tûşî çend hêrişeka we işle meselen jin babê ve ew zarok elvêdî têne bihewandin. Rinda û garis nêzîngî salekiya di maleka bêsemiyanan de têne xwedankirin. Serereyî dayîk û babên wan hêşta bêser û şûnin. Di roja cîhaniya zarokan de tenê hêviya wan ew e bi dîtina kesûkarên xwe şad bibin. براستی کەم پێ بەری حالە مە نەخۆش بوو بەس پشتی دەرگای ماڵا جوین بۆمە هاتیە vەکردن ئەم گەلێکی حالێ ما خۆش بوو و جهێمە هەنە ئاو بە خواردنامە و نووسێت تشتمە مرتاحنە لێدر هێڤیامە ئەوە هەر زارۆکەکی بکێتە مرازاخۆ و ڕۆژەمە بکەیف و خۆشی بوون وازلمە ڤەگەر ناو لێلێ ئەو ڕۆژێمەی بەرێ و جانێ خوازلمە ڤەگەر ناو جانێ دەریۆ ترسم تەنەبی لێلێ کێفم و بابم مەڕەتیوم کێف خۆشن vêdê ومچنەوە مسترانە بێژن تشتا ئەو دنەما Rewşa zarokan di kempan de bi zehmet derbas dibe. Ji ber ku kêm harîkarî digihîne berdestê wan. Jimara zaroyên bêsemiyan di nava kempên parêzgeha Dawokê de 2745 zarokin. 1759 ji wan bêbabin û 407 bêdayîkin û 357 dayîk û babên wan mînin. Ji bilî bi dehan zarok ji aliyê Daişê ve hatine perwerdekirin li ser kuştinê û karên xerab û heya niha çarenivîsên dekişwan ne diyar e. Meher Şingalî Kurdistan 24 Komelgeha Şariya.